حەز دەکەم یەکەم پرسیارم سەبارەت بە فاکتەرەکانی ئەم هەڵبژار نەبێ بۆ ئەندامەتی کۆنگرێس. فاکتەرە سەرێکیەکان چین کە کاریگەریان دەبێت لەسەر ئەنجامەکانی هەڵبژاردننی ئەندامانی کۆنگرێس لەم ڕۆسێشەمەدا. بەلێ بەلێن گەلک سپاس وەکتە دیارکردنەها لە کۆنگرسا ئەمریکیژی هەڵبژارتن تێنکردن ji bo bijartina nûnerên her du civatên Emerîkî lê bal niha bêtir li ser helbijartinê serokatiyê yê wek te got yanî tiştekî bandoreke mezin ya Kongresa Emerîkî li ser û li ser rewşa siyaseta Emerîkî hebe sê fakterên serekî hene ji bo Kongresa Emerîkî. Yek ji wanan nerînê partiyên siyasî bi taybetî her du partiyê ê berçav ya demokrat û ya komarî gowana kiryarên mezin niha dikin di rewşa siyaseta Emerîkî de ewana nerînê wan gelekî bandorê dîze çi di planê wan de heye çi ji bo pêşeroja ya siyaseta Emerîkî heye ewana roleke mezin dilîzin. Ya duyem jî nûner bixwe rola nûnerê êgo wê derbasî nav civatê bibe rola wan çi ye çi karin didestxînin û planê wan çi ye ew weke kesayetî ya siyem û ya herî serekî ew babet û mijarên got Amerika çavê Amerika xelkên Emerîkî tev li serin ya ji bo roja wan ya em bêjin rêja wan ya civakî ya siyasî ya aborî bi taybetî li ser mijarên ê aborî û siyaseta derve ya Amerika. Lokman helbeta pêşbînî dihat kirin berî niha ku demokrat kontrola civata sînatoran bikir. Lê me dixwaz bizanin demokratan çi kiriye ji bo ku ew bikaribin pitêr endamên sînatoran dest bibîn bikava ji mara bibe 6 kes ji bo bikaribin piştevaniya serokî bikin. Belê dexîl demokratan hilmetê xwe bêtir kirin di hilmetên ji bo piştgiriya Hillary Clinton wekû serokatiya wek nûnera em bêjin ya demokrat partiya demokrat em bêjin serokê Amerîka Barack Obama, Joe Biden, Hillary Clinton di hilmetê wan ji bo hilbijartinê di çend wîlayetan de ne tenê ji bo piştgiriya Hillary Clinton dikirin lê ji bo denga wergirin ji bo Kongresa Emerîkî û karibin cihê xwe di hundirê Kongresê de bigirin gwana di nav hilmetê xwe de karin xebatin dikirin ji bo piştgiriya nûnerên xwe di hundirê her du civatan bigirin li em bêjin li Florida, li Pennsylvania, South Carolina hinek wilayetên din jî hilmetê wan wekû hate diyarkirin. Rastî xebat gelekî baş tên kirin û wekû tê berçava jî pêşveziyeke xurt heye di nav her du aliyan de her du alî jî bitirsin kavê çawa bibe û dixwazin got heger serokatî ji destê wan çû wê ya Kongresê bi destê xwe xînin. باشە لوقمان ئەگەری پشتیوانی کۆنگرێسی وڵاتە یەکگرتووەکانی ئەمریکا بۆ سەرۆکی نوێی ئەمریکا چی پێشبینی دەکرێت؟ ڕاستی yani ku heger bê kirin serokê nû ji bo Amerîka Kongresa Emerîkî û siyaseta Emerîkî wê yani gelek xebateke pê mezin li pêşawan heye diber dibêjin dibe ev helbijartineke taybet e di dîroka Amerîka de Kongresa Emerîkî dibe got gavnî xurt bavê ji karibe û hêzeke mezin bike di hundirê xebatên xwe de karibe dest xweş spas.